Piştî çend rojan ji derbasbûna Tirkiyeyê grûpên çekdar ji hin herêmên Rojavayê Kurdistanê û Rojhilata Fireyt re di çarçovayê operasyona xwe de dest bi binpêkirina di dermafê sivîlan de kir. Ew yek cîhan û rêxistinên guhdanê bi şopandina mijarê didin bêdeng nehiştin. Rêxistina lêbûrîna navdewletî Amnesty di raporteke xwe de roja înê 19 cotmehê ragihand ku hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve tawanên cengiyê di dema êrişa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê pêk anîne. Rêxistinê heroha daye zanîn ku hêzên Tirkiye û hevalbendên piştevankirî ji wê ve jiyana sivîlan di rêya tawanên cengiyê pişguh xistiye, ku di encamê de sivîl di navbera şehîd û birîndaran de ketine. Haman rêxistinê bi 17 kesan re axiviye, di nav wan de karmendên dewarê tendirustiyê û hawarçûnê heroha derbedaran jî hebûn. Laliyekî din ji hin perçe vîdyoyên kurser turên civakî hatine belavkirin ve kulîn tê de û di raportên pizişkî de kirine. Rêxistina lêbûrîna navdewletî Amnesty tekez kiriye, ku agahî û zanyariyên ku kom kirine belgeyên berçav û tekezkirî bi destxwe xistine, ku êriş bi bê cudahî hatine ser cihên niştecîbûnê di nav wan de malên sivîlan û dibistan jî hene. Rêxistinê beşek ji raporta xwe rûnî xistiye ser terorkirina siyasetmedar Hevrîn Xelef, Seroka Partiya Sibaroja Sûriyê, û gotiye bi dilekî sar Hevrîn Xelef li ser destê çekdarên Ehrar Şerqiyê hate şehîd kirin. Odama hevalekî Hevrînê hewl daye peywendî pêre bike, çekdarekî bersiv dabû û gotûbû hûn Kurd xayînin û nûçeya terorkirina wê jêra dabû. Jalîxo ve emîndarê giştî yê rêxistina lêbûrîna navdewletî Amnesty Komî Naido eşkere kir ku Tirkiye di ber kiryar û biçekkirina çekdarên Sûriyê de berpirse. Û serbar jî kiriye ku Tirkiye derfet ji wan çekdaran re vekiriye da ku bi binpêkirinên nû li herêma Efrînê Rojavayê Kurdistanê rabin, ku herêmeke kurdî ye û ji sala 2018-an ve hatiye desteserkirin. Navborî di dawiya axaftina xwe de banga rawestandina binpêkirinan û dadgehkirina berpirsan kir.